Xêr bê serçav. Piştî desteserkirina hevserok û endamên HDP'ê ji layê hikûmeta Tirkiya ve, pêlên nerazîbûnê xirvebûna piraniya welatên cîhanê vegirt. Li nahya Şêradizê jî hin rêkxirayên civata sivîl xirvebûneke nerazîbûnê hember kiryarên hikûmeta Tirkiya bi dijî siyasetmedarên Kurd li Bakurê Kurdistanê bordûmanên sinûrê herêmê Ji layê firokên Tirkiya ve xirvebûnek rêkxist. Gor Bakurê Kurdistanê berxwedanek mêjoyî dihête encam. Me wekû Rêxirayên Civaka Medenî û layenên siyasî û xelkê dever Amediyê li nahiya Şêladzê ev xwepêşandana rêxist, ev xirvebûna rêxist da ku ev ev kiryarên Erdoganê bêne şermezarkirin da ku bizanin xelk hemû li ser piya ye, Kurd li ser piya ne. Armanca me ya serekî ji vê çendê ew e hikûmeta Tirkiya şermezar bikin, AKP'ê şermezar bikin. Bo cara yekê firokên Tirkiya bordûmana serê Çiyayê Kurejarî kir. Hewlatî jî dibêjin, car bo car bordûman nêzîkî senterên bajêr a dibît. Ew topbaran ev care ji hemî cara nêzîktir bû. Pitir nêzîkî bêjîn bajêrî bû ku bi serê çiyayê bajêrî keft. Guman tê dayîne eger carê dibêt herî wisa berdewam bîtin dê ew topbaran zertir ziyanê li miletî li xelkî deverê ketin lewane topêt wan nêzîktir bên bên nav bajarî bikevin û ji pê nebêt xelî ji dil wî demî bîte zerer me. Devera Şêrazê devereke ku ya sinûrî ye. Careka dî bal balafirên dewleta Tirkî ve hate bomberakirin. Ev bomberane jî gelek nêzîkî akinciya bûye. Çimku vêrê de xelk dilrawkey dev xelkî peyda kir. Ji layekî ve desteserkirina hevserok û endamên HDP'ê û ji layekî dî ve bordûmanên firokeyên Tirkiye bo sinûrên Herêma Kurdistanê. Taybet sinûrê qeza Amêdiyê ku bo cara êkê hindavî nahya Şîrazizê dihête bordûmankirin. Ev xervebûne hate rêkxistin. Nihat Ûremariyê NRT, nahiya Şîladizê.